Bi sedema berdewamiya şerê li dijî DAIŞ'ê, şervanên jin yên Siryanî li şûna ku beşdarî şahiyên Krîsmisê bibin, li çeperên şer li pişt çekên xwe radiwestin. Şervanên jin bi vê rola xwe şad in. بحب إني دافع أنا وولادي عن المنطقة اللي قاعدين فيها وبتمنى. Divê em berevaniyê di ber herêma xwe de bikin. Bi hêvî me ku xêr û aştî belav bibe û cejna hemû cîhanê pîroz be, bi taybet dayikên şehîd in ku zarokên xwe kirine qurbanî da ku me biparêzin. Em jî dixwazin weke wan berevaniyê bikin û li aniyên şer bin her çiqas ew li ber agirê sopeyan û roniya Krîsmisê bin. Em dixwazin pasevan bin û xwe bikine qurbanî di ber xelkê mezlûm de. نكون نحن ندافع عنهم حتى ولو كانوا ببيوتهم. Şervanên jin yên Siryanî dibêjin ku ew kêfxweş in, çimkî ew berevaniyê di ber xelkê xwe de dikin. مبسوطة أنا هون تبقى مع رفقاتي. Ez kêfxweş im li gel hevalên xwe li vir da ku em yekdest bîn. Kesûkarên me şahiyê dikin û em li vir wekî pasevanên wan în. Da ku di malên xwe de aram bin û bi aramî cejna xwe pîroz bikin. يكونوا بأمان ببيوتن ويعيدوا بخير وسلامة. Şervanên Siryanî yên jin behsa israra xwe dikin û dibêjin weke ku DAIŞ şerê wan dike, ew jî dê şerê DAIŞ'ê bikin û kesûkarên xwe biparêzin. من هلا ورايح رح حاربن مثل ما هن عم يحاربونا عم يقتلونا. Ji niha pê ve ez ê şerê wan bikim, weke çawa ew şerê me dikin, me dikujin û zulmê li xiristiyanan dikin. Ez ê li ser xaka welatê xwe şerê wan bikim. Ez li vir im da ku jiyana normal ji xelkê xwe re dabîn bikim, da ku hinekî barê wan sivik bikim û ew jî şahiyên cejnê pîroz bikin. طبعا هن هن عم رح رح يعيشوا حياتهم يعني يعيشوا أجواء العيد وهيك. Şervanên Siryanî yên jin tevlî refên YBK'ê li gundewarên Rojhilatê Başûrê parêzgeha Hesekê bûne û di nav Hêzên Sûriyeya Demokratîk de li dijî çekdarên DAIŞ'ê şer dikin. Hisên Omer, Rûdaw.